Naîf Remezan peyamnêrê me ji kampa Domîz li gel min e. Naîf dem baş bi xêr hatî. Ev mekanîzma çûna xelkê bi riya online ji vê derê çawa çêdibe Naîf? Dilbixwîn li roja şembî lînkê belav bûyî dihête tefîlkirin dihête karakirin yanî her kesê bixwazîtin derbaz bîtin ji vî alî bo aliyê dî zanyarê xwe yê kesî dê daxilî vî lînkî ketin û vê çaverê ketin yanî li gor ew loda dikevîte ser vî lînkî vica yanî mawê rojekê du roja yan heta heftiyekê heta piştî ku navê wî dizivrîtin bi Rêka heman lîk ew îmêlê ku daxilî nava vî rabitî yan jî nava vê lînkî bûy. Dema ku navê wî hat li roja şembî, duşemb yan çarşemb kîjan roj ev kese bixwazîtin dikarîtin bi rêka dergehî derbazî aliyê dî bibîtin û serdan biket. Yanî bê ku ev rotîniya têt ku beriya niha hebûn yanî xelk hebûye beriya ez digel êkî axiftim gotî min Bi wasite jî yanî heta ez çiyam navê xwe bikeme nava wan navan de ew ê bi vê bixwazin li vê rexê biçine wê alî û heftiyekê jî ez çaverê bûm bo karekê gelek bi lez heta rêkde min ez biçim êdî eve namînîtin hemî kes wekî yek dibin ciyawazî namînîtin her kesekê bibêtin bi rêka vê lînkî navê xwe tomar diketin û bi her dema navê wî zivrî dikarî derbazî aliyê dî bibîtin asankariyên zêdetir bo Yanî xelk û penaberan li vê re dirust dibin. Bo nimûne ew kesê ku karê dibe pele bo dirust dibin yan jî teziyek her tiştek ku xelk serdana kes û karê xwe biket bo nexweşiyekê bîtin şolê wan sanahîtir dibîtin. Niha ji ber ku xelk demekî dirêj çaverê dibû hebû bi yanî 20 roja mehekê çaverê bû heta we ku navê wî bizivrêt yan jî asankariyek bo bihête kirin ew jî eger navê wî bihêtin û bizivrêt biçîte aliyê dî ji ber ku Bi tenê yanî zêdetirî salekê bo bo haletê gelek gelek pêdivî û zarûrî neba rêk bi xelkê nehate didan dil bixwîn piştî ku ew xwepîşandanên li dergehê hatîne kirin yanî hindek xelk heye li dewrûberên me em bizanîn boçûna wan a çi ye li ser vê yekê keko tu bi xêr hatiye ger bê vê kerema xwe re ev biryar tu çawa dibînî yanî her kesek bi rêka online bixwazî biçite aliyê dîke derbas dibîtin bo çawa ye yanî hîn çawa dibîne? Xwedê baş e gelekî baş e rastî û alîkariyê miletê re bikir. Ah. Vî alî zehmet nebîtin. Eh. Ah. Çawa dibînî? Yanî gelekî baş e rastî alîkariyê bi xelkê re dikirin. Yanî berê xelk ser sirayê disekinî, ser dorê sekinîn. Niha tiştekî nîzam bî çêbû re dîvar nû ser online bit û û sira bit xweş alemê derbas bit. Aha. Yanî beriya niha çawa bî? Xelk çawa derbas bû? Eger te viya ba tu çawa çi rêkar Em ê çûba ser ya mektebe ser ya tiştên dî em ê secil kiriba navê xwe îhtîmala xaseten ji bo nexweşiyê bi rastî gelekî baş e devê tiştî. Mesela roja di di online de deynîn mesela nesaxek heye nexweşîk heye ew ê bêhtir navê te zûtir bê. Berê wê ev tişt nîne bû mesela. Mesela bi heyva diket mesela heyva girti heyva heta navê yekî da. Aha. Yanî ev biryar bo baş e. Gelekî baş e gelekî baş e. Aha zor baş e ku destê te xoş bin spas bo te belê dil bixwîn yanî em digel gelekî dî axivtîne beriya ku tevlî bibin yanî boçûna wan li ser vî babetî hemiye bi asankarî dîtiye ji ber ku yanî zehmetî hebûn hinekê beriya niha zehmetî hebûn yanî xelk bi taybetî bo haletên gelek zerûr û nesaxiya Heta ku derbas dibûn gelek çaverê diman yan jî diviyaba bi çi rêkek bîtin yan kesek niyasîba heta şiyaba derbas bibîtin êdî ev ferq û ciyawazî namînît asantir dibît hemû kes dikarî daxilî rabitê bît û navê xwe tomar bike. Ya girîng ew e ku bersiva wan bi lez û di dema xwe de bê dayîn yan erê yan na û hêvî dikim erê were dayîn. Naîf Remezan peyamnêrê Tora Medyayê ya Rûdawê ji Kampa Domîz gelekî spas.